Kur dixwaze awazê jîne, zarok dixwaze dayika evîne. Ji nava dilê Rojavayê Kurdistanê, ji nava dilê bûka Rojavayê Kurdistanê, kaniya Kurda Kobanê. Dibêjin êvara baş bi temaşevanên hêja, temaşevanên bernama Berçem ji ekranên Jin TV. Li ku deverên Kurd û Kurdistanê hûn me temaşe dikin, em dibêjin hûn bi xêr bin, hûn her kêfxweş bin. Îro jî xeleka me xelekekî taybet e, em li warê kaniya Kurdan e, li Kobanê ne. Li gel hunermendê xwe yê hêja ne. Vê carê xeleka me xelekekî taybet e, mêvanekî taybet e û mijarekî gelekî taybet e. Ji bo ku hûn mêvana me nas bikin, em ê ji we re niha di riya fîçerekê de mêvana xwe bidin naskirin, em bi hevdû re lê guhdar û temaşe bikin. Navê min Mehbûba Eto ye. Ez ji bajarê Kobanê me. Emrî min 49 e. Zarokê min heft in. Çar keçik û sê lawik in. Jiyana min di mal de Ez û zilamê xwe ne niha. Tême karê xwe yî çandê. Heft salî ez di koma govendê de bûm. Hetanî 12 15 salî ez bi emrekî çûk zewicîm. Min malbat çêkir, zarok çêkirin. Piştî ku ez zewicîm dîsa ez tevlî koma strana bûm a koma Botan. Ji wê demê de ez heta niha jî di koma botan de kar dikim. Emrî min heft salî bû ez di koma govendê de bûm. Dema ku me govend me hevalê xwe gî kom dikirin, di mala de me birove çêdikir. Wê demê zehmetî hebû. Te dî dema rejîma behs de nedihîşt ku em herin Newrozê çêkin, şahiya çêkin. Tim li pê me bûn. Me meşek çêdikir li pê me bûn. Me zor û zehmetî dikişand û dîsa jî me yanî birovatê xwe, me Newrozê xwe pêşkêş dikir. Tevî ku zor û zehmetî hebû. Jixwe bandorê min li ser zarokê min jî hebû. Niha keçikeke min wê jî ew jî tevlî çand û hunerê bûbû, stran digot. Keçikeke min e çûk emrê xwe 18 salî ew jî niha li peymangeha Hîlala Zêrîn li Hesekê ew jî mûsîqa dixwînê. Zor û zehmetî berê ku me dikişandî ji ber rejîma Behs yanî êrîşî me û malê me bi xwe dikirin. Birayê min digirtin. Xwişkê min digirtin. Yanî diketine hepsan, zîndanan. Birakî min ha yanî ew e. Yanî niha ney temam e. Ji wê îskenceyê rejîma Behs herkî kerebe bikin. Çira me em derdiketine Newrozan, em derdiketine şayan, me çanda xwe ji bîr nedikir, me nediterkand, me stranê xwe yê qewmî digotin, ê kurdî digotin. Ji ber wî hawî em time bin dest bûn, bin çav bûn, em dihatine girtin. Niha jî tevî ku dîsa yanî ew heye em karê xwe jî dikin, em hunera xwe pêş dixin û em ê tim ser nigê xwe bisekinin. Belê temaşevanê me nî hêja carekî din hûn li ku derê bin silav û hezkirinê me ji we re niha jî mêvana me li stîdyo li gel me amade ye mamoste Mehbûbe tu bi xêr hatiye. Tu çawa yî tu baş î? Gelekî spas. Mamoste Mistefa tu jî bi xêr hatiye. Gelek spas. Rewşa te çawa yî tu baş î? Gelek baş em. Bila bi hefteyê min ji hemû kesê ku me temaşe dikin re. Her baş bin, her hebin. Mamoste Mehbûbe bi rastî em îro hatin Kobanê. Ev e demeke ji xwe bernameyê me berçem li milê Cizîrê deverên dîtir jî em dikişînin. Lê bi rastî ji me re wekî mereqekê çêbû, hewldaneke gelekî mezin çêbû. Me xwest em xwe bigihînin hunermendê xwe yî Kobanê. Bi rastî em gelekî kêfxweş bûm ku te roja xwe jî veqetand ji bo yî bernama me Berçem û her wiha bernamekî taybet jî em ê bi te re çêkin. Belê em dixwazin pêşî di ji xwe di fîçerê de jî mamoste Mehbûbe hatî naskirin jiyana wê. Mehbûbe kî ye, ji ku derê ye hatiye gotin. Lê em dixwazinekî berfireh tu ji me re behsa jiyana xwe bikî. Ji salê kengî ve Mehbûbe dest bi hunerê kiriye? Em bêjin bandora hunerê ji kê girtiye? Kerem bike. Ez jî te spas dikim û em xêrhatina te jî dikin. Em pir kêfxweş in tu jî hatî vê derê tu bernama kewanî çêkî em tevlî bibin. Berî gî ez navî min Mehbûba ye. Ez ji bajarê Kobanê me. Biçûkîna xwe de ez yanî di hunerê de min kar kirî. Te dî malbata me gî. Birayê min, xwişkê min, bavê min stran digotin. Di koma botan de kevin de tê de bûn. Ez jî bi wan re rabûm. Ez jî tevlî koma botan bûm û heta niha jî ez tê de me. Emrî min heft salî bû ez tê de bûm û heta niha ez tê de berdewam dikim. Yanî çi kar bê em dikin, ne huner tenê. Çi kar ji me tê xwestin. Belê mamoste Mehbûbe em bêjin ji kevntirîn te dest bi xebata hunerê kirî û te ji malbatê girtî ew hestê hunerî em bêjin stranbêjî her wiha xebatên tevgera çand û hunerê. Bi rastî gelekî xweş e û hêja ye. Mamoste Mehbûbe em bêjin zehmetiyê ku di jiyana te de di milê hunerê de derbas bûne heta kêliya îro em bêjin salên berê heta niha çiqa ferq û cudahî heye? Erê rast e berê dema ku rejîma Behs hebû rastî me zehmetî pir dikişand. Te dî me birova di mala de çêdikirin. Bi dizî çêdikirin. Di hîlê malbatî de ew tune bû, pirsgirêk tune bûn. Yanî me tevî malê me de jî malê me vekirî bû. Me bi dizî birovat çêdikirin, bi şevan em diman, em bi riya de diçûn gundan, deran, me Newrozê xwe yanî bi riyan em diçûn li deran diman heta me Newroz çêdikir. Zehmetî hebû. Bes te got ferq û cuda. Niha derfet pir bûye. Pir heye. Erê derfet pir bî bes ew tune. Rih em bêjin rih yanî kêm e ne wekû rihê berê dihate jiyan kirin. Rast e niha di bi taybet xebatê me wekû Kurd û em bêjin tevgera çand û hunerê bi rastî te jî anî ziman demê rejîmê de em bêjin desthilatdariya ku li ser gel û çanda Kurdî dihate kirin bi rastî gelek zehmet bû tevî her tiştî jî lê dîsa jî xebatê xwe we dikir yanî bi dizî ba bi eşkerî ba lê we xwe isbat kir heta roja îro jî. Belê mamoste Mehûbe em ê niha dixwazin ji dengê te stranekê guhdarî bikin ji Melûdiyê Kobanê bi eger ê ku deverê bi. Belê kerem bikin. Dayê baskê herê me Rêkal pêş min dirêje Dayê baskê herê me Rêkal pêş min dirêje Destê min şêra meke. Dêla min xwîn pê meke Destê min şêra meke Xwîna min sor pê meke. Zalim xwedî kirin te Porsê pê kir ji bo me Zalim xwedî kirin te Porsê pê kir ji bo me Lê ev jîna em tê de Namûs wê qebûl nake Lê ew jîna em tê de Namûs wê qebûl nake Dayê vaskê herê me Rêkan pêş min dirêje Dayê vaskê herê me Rêkan pêş min dirêje Destê min şêra meke Xwîna min e sor pê meke Destê min şêra meke Xwîna min e sor pê meke. Gelek spas, gelek spas. Dengê te sax be mamoste Mehbe. Mamoste Mistefa destê te sax bin, tiliyê te sax bin. Her bijî gelekî xweş bû bi rastî. Mamoste Mehbûbe ev stran melûdiya wê ji ku hatiye, stran ya kê ye, nivîsên wê bi rastî jî gelek balkêş bû. Em bêjin ji berhemên Kobanê bi xwe ne. Erê berhemê Kobanê ne ê hevalekî me yê Koma Botan e. Birayê min di şirîtê de digot, te dî berê şirît bûn. Belê, yê berê ne. Koma Botan. Gotin û elhan ê hevalê me yê Evdîla ye. Aha, baş e, silavê me jî jê re. Belê mamoste Mehbûbe niha em bêjin di hundirê tevgera çand û huner de çand û huner niha li em bêjin li hemî deverên Kurd û Kurdistanê her bajarek em bêjin her welatek çandê xwe cuda ne. Kobanê jî bi rastî bi çanda xwe û bi hunera xwe jî gelekî cuda tê nasîn. Niha em bêjin ji xwe tu di nava xebatê çandê de cih digire û tu di komê jî de yî ez bawer im. Em bêjin niha xebatê wey komê çawa derbas dibe? Berhemê ku hûn çê dikin yê ku destekê didin we, zehmetiyê ku hûn dibînin, işte beşdarbûna we ji festîvala re em bêjin çalakiyê ku çê dibin yê heyî çiqasî hûn dikarin wê îdare bikin. Hinek em dixwazin tu behsa xebatê xwe yê komê ji me re bikin. Xebata me komê, koma botan te dî em berheman çê dikin. Çi ew çê dibe em berhemekê derdixin. Niha me berhemek derxistî ser YPC'ê ye. Hîro sibe wê were weşandine. Erê. Te dî em zehmetî jî yanî klîpê wê çê dikin, tecîlê wê çê dikin. Ew tune yanî madî tune. Yanî em dikarin bêjin piçekî ji ber ew jî zehmetî ji ku derê tê mamoste Mehbûbe rewş meselen rewşa Rojavayê Kurdistanê her kesek dizane êrîş li ser Rojava qut nabin êrîş li ser Kobanê qut nabin bi rastî jî yanî bêjin di va 16 salên şoreşê de gelek zor û zehmetî pê re xweşî jî hatiye jiyankirin lê gelekî Bandorê li hunerê jî dike bi rastî. Niha êrîşê got çê dibin piranî li ser hunera jin em bêjin rojnamevaniya jin her wiha xebatên jin bi taybet jin têne esasgirtin di van êrîşan de. Mamoste Mehbûbe niha em bêjin Kobanê bi rastî jî bi berxwedaniya xwe, bi qehremantiya xwe, fedekariya xwe heta roja îro jî bedêlan didin, bedêlê giran jî didin bi rastî. Em bêjin di wan salê zehmet de heta roja îro çiqasî hûn karîbûn li ser lingê xwe bisekiniyana, çiqasî hûn dikarîbûn bivana dengê vê şoreşê, dengê bi hezarê şehîdan bi rastî jî wekû hunermendên Kobanî çiqasî dikarîbûn bivana bersiva van êrîşan? Ji xwe ji vê salê bîtir yanî Ne ew bû. Ew hêsîrê mêhanê girtînî niha. Yanî em zêde ew dibin. Me em çalakiyan ji bo wan jî çêdikin. Te dî rewş hate guhêrtin. Û tevî ku zor û zehmetî hebe dîsa yanî em hunerê xwe pêş dixin. Em çalakiyê xwe dar dixin. Çi minasibe hebe em derdikevin. Mamoste niha em bêjin Kobanê ji xwe bajarekî yanî herî navdar e. Em bêjin bi çi? Bi qehremantiya xwe, bi fedekariya xwe, bi şehîdên xwe bi rastî. Temaşevanên me bi rastî jî Kobanê dema ku navê wê tê gotin û dîtin bi çav têne dîtin gelek ferq û cudahî heye. Yanî dema ku em derbasî Kobanê dibin rastî jî yekser berê xwe didin goristanê şehîdan. Bi hezaran bedêlên giran hatine danîn Kobanê heta roja îro jî. Em naxwazin hinekî we xemgîn jî bikin ema bi rastî Kobanê qedera dinyayê ye. Ji ber ku dema Kobanê ket rojeva dijmin de her kesekî digo Kobanê ket, her kesekî digo Kobanê çû. Yanî tevî vî tiştî jî bi berxwedaniyeke bêhempa, berxwedaniyeke mezin heta roja îro bû dîroka Kurdistanê de Kobanê li ser lingê xwe jî ma. Gelek bûyer, gelek em bêjin êş jî hate kişandin lê Kobanê bi rastî jî ji boyî me nirxê herî pîroz e. Mirov dikare bêje Kurdistana herî mezin Kobanê ye. Şehîdên Kobanê ne, dayikên Kobanê ne. Mesela em bêjin hunermendê me ji dervî tevgera çand û hunerê hunermendên serbixwe hene, kesê ku xwe hunermend dibînin di Kobanê de çiqasî bûn em bêjin alîkarê vê şoreşê, em bêjin bû dengê vê şoreşê di Kobanê de. Wana hestekî çawa didan nîşandan? Dibûn bersiva vê şoreşê, dibûn em bêjin giyanê hestê dayika dibûn alîkar bi wan re? Erê helbet dibûn. Belê. Mamoste Mehbûbe em bi rastî jî ji ber ku xeleka me Kobanê de ye, dibe ku em êşê Kobanê jî bînin ziman, xweşiyê wê jî bînin ziman. Lê em dixwazin dîsa stranekê ji hestê te bibihîzin. Ey Kobaniya şîrîn tu bûyî gula rengîn Ey Kobaniya şîrîn tu bûyî gula rengîn Şêr û mêr tev hatin te ji bin destan derîn Şêr û mêr tev hatin te ji bin destan derîn Tola şehîdên me ji neyaran hêlîn Tola egîtên me ji neyaran hêlîn. Roj Qendîlê hatin, Kobanî xelatin. Roj Qendîlê hatin, Kobanî xelatin. Xort û zeriyên ciwan tev hilgirtin ale. Xort û zeriyên ciwan tev hilgirtin ale. Hey Kobaniya şîrîn tu bûyî gula rengîn. Hey Kobaniya şîrîn tu bûyî gula rengîn. Şêr û mêr tev hatin te ji bin destan derîn. Şêr û mêr tev hatin te ji bin destan derîn. Tola şehîdên me ji neyaran hêlîn. Tola egîtên me ji neyaran hêlîn. Gelekî spasiya te dikin mamoste Mehbûbe. Ev stran kê çêkirî gotinê wê yekê ne, awazên wê bi rastî jî straneke gelekî balkêş e û bi taybet berxwedana Kobanê eşkere dike, dide xuyakirin. Em dixwazin yekî tu ji me re baş behsa vê stranê bikî. Va strana jî ew jî yê Koma Botan e. Bes hevalekî me nivîsandî û lehn eceb hevalê Xeylcan e lê ê hevalê Evdîla ye. Va min ji bîr kirî. Stran pir xweş e. Me te dî me kê klîp kira jî me niha sekinandî. Bi rastî jî Kobanê mirov dikare bêje yanî ne tenê mirov tekez dike. Kobanê hingî berxwedaniya xwe, bi têkoşîna xwe, em bêjin bi êşên xwe, azarên xwe rastî jî huner çiqasî bikeve xizmeta Kobanê de û em bêjin xebata Kobanê de, şehîdên Kobanê, têkoşîn û qehremana Kobanê heta niha qehremantiya Gulê tê kirin hindik e. Yanî bi rastî jî Mamoste Mehbûbe dema ku em bêjin Kobanê dihate vê rewşê, dinya her kesek li ser diaxivî, her kesek ji bo Kobanê yanî însana xwe feda dikirin. Em bêjin meselen hestê we li vê derê çawa bû, we çawa dinirxand? Yanî tu bikî nekî zordarî zehmetî gelekî çêdibû, em bêjin ket dorpêça dijmin di bi rastî. Dema ku bangawaziya gel Ji bo Kobanê radibû, ji bo hunermendên Kobanê radibû. We hestekî çawa jiyan dikir? Walla te dî em em bi xwe yanî tevî hunera xwe em di nêv şer de bûn. Yanî em ti carî em ji Kobanê dernediketin. Me digot em bira di Kobanê de bimirin em dernekevine derva derekê. Mamoste Mehbûbe niha em bêjin xebatê Tevgera Hîlala Zêrîn li Kobanê çawa tê meşandin? Xebatê wan jî ew jî klîpa çêdikin. Erê erê te dî em bi hev re eleqdar dibin û şayak hebê em bi hev re derdikevin carne bernamecek wanî hebê em bi hev re karî me bi hev rê ye. Yanî bîtirî karî me. Yanî em karin bêjin di nava komê jî de tu cihê xwe digire û alîkarê Tevgera Hîlala Zêrîn jî wekû ku bê xwestin. Mamosta zarokan im jî. Belê mamosta zarok, şagirtê te jî hene? Erê. Baş e, ji çend kes hatîn? Walla 20 zarok. Aha, baş e. Dema ku tu wan şagirtan perwerde dikî li ser çi perwerdê didî wan? Em stranê gor wan, gor zarokan. Te dî çend roja berê me ji wan re festîvalek çêkiribû. Baş e. Mamoste Mehbûbe niha em bêjin di civakê de bi rastî heta Yanî van çend salên vê dawiyê gelek zehmetî dihate kişandin ji milê malbata ve, ji milê em bêjin civakê ve. Mesela niha şagirdê te hejmarekî baş in, malbatê wana bi wer dibine alîkar, astengî wana hûn dikişînin? Na, malbat hez dikin zarokê xwe werin. Bi xwe ew zarokê xwe tînin, navê wan dinivîsînin, dibê em dixwazin zarokê me werin pêşkevin, hunerê xwe pêşxin. dengê xwe derxin. Di heta min got jî çend salên vê dawiyê her kesek nediçû bi rastî xwe li tevgera çandê nedigirtin. Vê dawiyê derfet jî vebûn yanî çend kes diçûn hiştin her kesek pê bihise û her kesek jî bi rastî berê zarokê xwe didin çandê gelekî baş e. Ji bo ku em mesela em bêjin mamoste Mehbûbe ji xeynî perwerdê stranan em bêjin Wekî din hûn çi ji zarokan dibêjin? Xencî perwerdeyê zarokan te dî solfêc deng didin ewan ser ew ê ser piyano. Meselen perwerdeyê bîrdozî em bêjin wekû şîret, wekû nirxandin yê jiyanî hûn wê jî parve dikin. Va cihê heye te dî em bane malbatê wan jî dikin dayikê zarokan tevgî rûdinin erê. Tev rûdinin em civînekê ji wan re çêdikin ji bo mersele him di mal de him werine çandê. Belê. Û em bêjin perwerdeyê sazê wana jî hûn vedikin? Erê te dî niha dibistan vedibe, dibistanê aletan ê amûran yanî çi amûr be wê zarok tê de herin perwerde bikin. Baş e. Baş e mamoste Mehbûbe em dixwazin stranekê din jî bi rastî dengê te jî xweş e. Bibûrînin eyn ez çikî nexweş im jî dengê min. Tiştek nabe bi rastî jî huner hunermend pir diwestin. Rastî jî yanî şoreş jî dibêje û Rêber Apo bi xwe jî dibêje. Dibêje her hunermendek ji bo min mîna şervanekî tê dîtin. Ji bo wê jî em dixwazin straneke dî jî ji dengê te bibihîzin. Eger melûdiyên Kobanê bin, eger tiştek dîtir bin, hûn dikarin kerem. Ew jî ê me yê Koban Botan e. Here lawo ji ber mêvara Mose axa Botanê Here lawo ji ber mêvara Mose axa Botanê Dest bide destê heval şervanên Kurdistanê Dest bide destê hevalan şervanên Kurdistanê. Lawêm heger şehîd herê ez ê xwe bixemlînim Kurêm heger şehîd herê ez ê xwe bixemlînim Ez ê li ser gora şîrîn ser te da bilîlînim Ez ê li ser gora şîrîn ser te da bilîlînim. Wê heval alê hildin serok Apo dijî bikin. Wê heval alê din serok Apo dijî bikin Ez ê eniya wî ramûsim Kurdistanê şa bikim Ez ê eniya wî ramûsim Kurdistanê şa bikim. Gelekî spas. Dengê te sax bê, hestê te sax bin. Destê mamostê me hêja jî sax bê. Wîn her hebin. Zor spas. Bi rastî jî stranekî bi wate bû. Maneya wê jî gelekî xweş bû. Pir hêja bû bi rastî destê we sax bê. Mamoste Mehbûbe em bêjin niha heta vê roja îroj berhemên te yê ku tu tenê bî em bêjin klîbên te çend hebin hejmarê wan? Sê hebin. Sê te çêkirine heta niha? Erê yek ser Newrozê ye û yek ser şehîdan e. Belê. Û yek te dî me ser bendavê jî çêkir ser şervanê Qesedê. Belê belê. Gelekî baş bû. Mamoste Mehbûbe bi rastî jî niha te behsa bendavê kir, em dixwazin hinekî jî bi bîr bînin. Demê bendavê bi rastî jî çalakiyên we dihatin şopandin, dihatin dîtin, em bêjin rojane bi rastî jî bi hunera xwe û bi sloganên xwe dayikên Kobanê hûn dibûn serkêşê wan dayikan, wan bavan, wan ciwanan bi rastî jî Bi taybet tu û çend hevalê jin grûpa we hebû. Yanî her demekê rastî me didît we ev gel didan pey xwe hûn diçûn bendavê. Li wê derê çiqas zehmetiyê wê jî hebûn, çiqas êş jî hebû bi rastî jî lê li kêleka şervanê xwe her hûn dibûn xwedî sekin û moral. Wê de li gorî we hestekî çawa bû? Yanî çi ji we dihate xwestin we xwe dida ber? Walla ji xwe em em sebî şervanê xwe diçûn. Yanî me dixwest em wan biparêzin. Yanî zehmetî hebû erê. Me me zanibû mirin jî tê de heye, şehadet jî tê de heye. Dîsa jî em diçûn. Hevalê me li pêş me şehîd jî diketin. Şehîdê me li cem me diman heta rûyê dinê. Welhasil yanî zehmetî hebû. Belê rast e, bi rastî jî berxwedana Rojavayê Kurdistanê em bêjin berxwedaneke dîrokî ye. Berxwedaneke bê hempa ye. Rastî jî dinya hemî li ser Rojavayê Kurdistanê xwe dibîne. Yanî di di hundirê berxwedana Rojava de her kesek em bêjin Başûrê Kurdistan, Bakur, Rojhilat, dervî welat yanî ku derê bin qadê Ewropa bi rastî jî dibêjin heger Kurdistanek hebe wê Kobanê be. Eger Kurdistanek hebe wê Rojava be. Yanî mirov dikare bêje serkêşiya şoreşa Rojavayê Kurdistanê Ya ku dike Kobanê bi xwe yê, şervanê xwe yê, dayikên xwe yê. Yanî bi rastî jî qêrîna wan dayikan, hestê wan dayikan dema ku li bendavê dihat bihîstin, em bêjin di hemî ragihandin deveran de dihate dîtin, rastî jî her kesekî moral ji wê digirt. Gelekî berxwedaneke pîroz bû, berxwedaneke mezin bû û dibe ku bedêlê giran jî me dan. Rast e. Lê dîsa jî em her dibêjin bi saya şehîdê xwe em hene. Yanî slogana me, bangawaziya me her ev e. Eger Kurdistanek hebe, eger jiyanek bi rûmet, bi nirx azad hebe wê bi saya şehîdê me bin. Belê bi rastî mamoste Mehbûbe em gelekî kêfxweş bûn. Bi sohbeta te û bi va dengê te yê hêja em dixwazin gotina te ya dawî bigirin ji bo temaşevanên me her wiha ji bo hunermendan ji bo gelê Kobanê ji bo gelên Cizîrê helwesta te dawî çi ye kerem ke? Helwesta min a dawî ez bergî we spas dikim û ekîba we spas dikim. Daxwaza me ku em Cezîrê û Kobanî gî yek in. Ferq û cuda tune ye. Em dixwazin ciwanên me, keçê me dengê xwe derxin. Yanî hunera xwe ê veşartî derxin. Û em dîsa jî we spas dikin. Xwedî lê derkevin. Belê, gelekî spasiya te dikin. Em spasiya mamoste Mistefa jî dikin. Dest û hestê te sax be. Tembûra te pîroz. Mamoste helwesta te dawî tê çi bêjî ji me re kerem bike. Di dawiyê de ez partiya kanala Jen TV dikim û partiya Enkîba we dikim û ez bêjim gelek spas. Gelek spas her hebin hûn jî. Belê temaşevanê me nî hêja em spasiya we jî dikin û spasiya ekîba xwe ya Jin TV ya Kobanê bi taybet û hevalên pişt kemîra yê me nî Kobanê. Qenala Jin TV yek yek em we spas dikin, hezkirin dikin. Bi rastî ku bi mer dibin alîkar di her kêliyê de, di her wextê de û em di vir de gihiştin dawiya xeleka xwe û nêl hêviya me bin hetanî xelekekî dîtir dîsa li Kobanê em ê bikişînin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Gur dixwaze awazê jîne, zarok dixwaze dayika evîne.